Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja, guhdarên ezîz bi qedr û bi rûmet, em hatin ser beşa huvda ji kitaba bi navê Nehcul Enam, kitaba Seydayê Mele Xelîlê Sêrtî. Mebhesu Tesewwufî wel Exlaq, Evra ciyê behs û qala qalkirina tesewwufê û exlaq. Ka em birênin Seydayê Mele Xelîl di vê beşa hanêka de ji me re çi dibêje? Ji em re dê dil re nîferde dewa ku hirs û hesed kîbr û ucb û riya. Çawa ji bedenê re hinik nexweşîn hene, wiha rengê hinik nexweşîn Ji ruh ra jî hene, ji dil ra jî hene, ji qelb ra jî hene. Çawa nexweşînê bedenî lazim e ku bêne tedawîkirinê, lazim e ku van nexweşînê dil, nexweşînê qelb, nexweşînê ruhîn jî bênê tedawîkirinê. De ka evan nexweşînê qelb, nexweşînê dil çi ne, ka Seyda çi ji me ra dibêje? Ji em ra dê dil ra nîferde dewa, ji nexweşînê dil ra ferz e lazim e ku bêne tedawîkirinê. Çi ne vana ku hirs û hesed kîbr û ucb û riya. Yek jê hirs e. Hirs herîsbûna li ser malê dinyayê ye. Yanî ew şewq û eşq û îştiyaqa bi bal topkirina malê dinyayê ve ye, hezkirina dinyayê ve ye. Yek jê hesed e. Hesed çi ye? Hesed xwestina zailbûna nîmetê Xwedê, gava ku Xwedayê Teala nîmetekî li ebdekî xwe dike û ê dinê jê biheside. Yanî bixwaze ku Xwedayê Teala wî nîmetî jê bigire, navê viya hesed e. Xwedayê Teala malekî, cahekî, şerefekî, serwetekî dide ebdekî û gava ê dinê jê bihesidîne, bixwaze ku Xwedê Teala wî nîmetî jê bistîne, navê wî hesed e. Û kîbir, yek jê jî kîbir e. Kîbir ew quretî ye, quretiya nefsê ew e ku meriv heqiyê bi heqî qebûl neke û meriv xwe ji hempayê xwe zêdetir bibîne. Ucb, yek ji vana jî ucb e. Ucb ew e ku meriv li kirinê xwe û li xeberdanê xwe, li xweşikiya xwe, li malê xwe meriv ecêb bibîne. Yanî i'cabul mer'i bi nefsihî ew e ku ji wan tehlîkê mezin in ku meriv, şexs, Ecêb bimîne û riya yek jê jî riyakarî ye. Yanî di emel de emelê baş çiqa dibe bira baş be, feqet gava ku tê de rizaa Xwedê tine be, niyeta wî ne xalis ji bo Xwedê be, ew jî navê wî riya ye. Gelek bûna malê ye pir lezkirin, yek ji emradê qelb yanî ji nexweşînê dil, ji van nexweşînê manewî û ruhî, xwestina pirbûna mal e. Yanî zêdeyê îhtiyaciyê meriv û hema ku wisa meriv bibe herîs ji bo ku meriv malê mal top ke, pirlezkirin li şûlan û li şixula li kar û îşan jî meriv wisa pir ecele bike. Yanî ecelekirinekî wisa ku meriv ji firûdatê meriv bide dûrkirin, ji îbadetê meriv meriv bide dûrkirinê. Tezyîn, yek ji van nexweşînê dil ew e ku meriv xwe bixemlîne, ji xemlandinê, ji xwe xweşkirinê meriv zêde zêde hez bike û hez jê kirin yanî hezkirina ji ji tezyînê. Yanî ew tezyîna ku bibe sebebê kîbr û quretiyê. Yoxsa eger Xwedayê Teala ji xwe cemal e, Xwedayê Teala xweşik e û ji xweşikiyê jî hez dike. Ka em ê van emradê qel bibêjin hê wê Seyda tedawiyê wan bêje. Bi rehgirtina mezheban û erin, bi rehgirtina mezheba. Yanî kî mensûbê pêgirtiyê kîjan mezhebî be ku di wî mezhebî de teessub bike. Yanî teessub çi ye? Yanî li delîla bigere ji bo ku mezhebê xwe ji ê xeyrê baştir bide nîşandan, ew teessuba di mezheb de ew bi xwe jî. ji emradê qelb in, ji nexweşînê dil in. Û erin û ew înat, ew înada ku yanî xweyna însana dikelîne û wî dike hirs û şidetê. Temaî ji xelqê bexîlî kirin û çavê xwe têxe destê xelqê, yanî ew tiştê ku Xwedê Teala dayikê jê re teqdîr kiriye pê razî nebe û çavê wî daîma di destê xelqê de be, di malê xelqê de be, di serweta xelqê de be. Te dît tebîrekî kurmancî heye dibê ziktêrê çavbirçî, bexîlî kirin û bexîlî jî cimrîtî, yanî ew çikûsî û cimrîtiya ku bi qederê îhtiyaç tê de serf neke. Eger çi li ser xwe, eger çi li ser malbata xwe, eger çi li ser feqîr û fuqara. Ew jî ji nexweşînê dil in, ji emradê qelbiyê ne. Gelek xwarin û şehwet û sû-û zen û xwarina pir. Xwarina pir çimkî di xwarina pir de Tembelî çêdibe, etalet çêdibe, qelb tê de reş dibe û şehwet, ew şehweta heram evana bi xwe jî ji nexweşînê dil in, ji nexweşînê qelb in û sû û zen meriv derheqê însana de gumanê ne baş bike. Yanî hetanî ku meriv di însanekî de Fi'lekî xerab bi çavê xwe nedîtibe, feqet hema li ser zennê, meriv derheqê însana de zennê nebaş bike, gumanê nebaş bike, ew jî ji nexweşînê dil in. Ji xelqê, sû'zenna ji xelqê, yanî ku meriv sû'zen derheqê xelqê de bike, cehla ewamî dikin, wê cehaleta ku însanê amî pê meşxûl in, Di nav wan de bela ye, a ew sûzena derheqê xelqê de ew bi xwe jî vana ji nexweşînê dil in, lazim e ku vana bêne tedawîkirin. Derin ew ji dil re wekî ku vebin, evan tiştê ku me got, Yanî teessubat mezheba de, timaî, cimrîtî, xwarina zêde, şehwet, sû'ûzen, hesed, kîbir, ucub, riya, evanê anika derî ne ji dil re. Yanî meriv derî li van exlaqê Ne baş gava ku meriv veke di pê ran û nefs û leîn çêdibin, wê çaxê bi derîvekirina li van exlaqê nebaş meriv derê hem li nefsê vedike û hem li şeytanê leîn meriv vedike. Lewra evana jî çi ne? Evana jî dijminê însan in, vana jî hicûmê manewiyeta însan dikin, hicûmê dîn û îmanê însan dikin. Gava ku vana meriv derî ji wan re veke, nefs û leîn yanî nefsa însan û şeytanê leîn pê re çêdibe. Muretteb dibîtin li e'da ji wan, li vana peyda dibin li e'dayê însan, yanî bi kibrê, bi hesedê, bi ucbê, bi riyayê, bi teessubê, bi irnandinê, bi timaiyê, bi cimrîtiyê, bi xwarina zêde, bi şehwetê, bi sûzenê li e'dayê însan, li cewarihê însan Çi çê dibin? Afatan. Afat ji vana çê dibe. Tu guh dêre xasê lîsan, ba xisûs tu goyê xwe bide ziman. Afetê ku li ziman peyda dibin çi ne? Kelamê di zêde, kelamê betal. Kelamê zêde, xeberdana zêde, xeberdana zêdeyê îhtîyac. Ne wisa? Yanî ew xeberdana Pêxember selam gotiye men kethure kelamuhu kethure seqetuhu. Kesî ku xeberdana zêde bike ew ê şiqtandinê wî jî zêde bibe we men kesure seqetuhu fennaru ewla bihî. Ê ku zêde zêde bişiqite di heqîqeta de ew yê hanêka agir misteheqê wî ye. Kelamê betal xeberdanê ne di cî de. Yanî Pêxemberê Xwedê gotiye kefa bil merî îthmen qesduhu ma la yanîhî. Kafiyê şexsê ye ew tiştê ku wî eleqedar neke pê mijûl bibe aviya bi tenê jê re bes e. Yanî hem xeberdanê zêde hem xeberdanê betal vana ji afetê ziman in. Xusûmet di heqan mîra û cîdal û di di girtina heqa bi destkirina bi heqa de xusûmet yanî ew mucadela zêde û mîra û cîdal. Mîra yanî ew xeberdana ku meriv ji bo ê li qarşî xwe meriv xeberdanê wî pûç derxe û meriv wî di nava civakê de bilewitîne, bihetikîne û ew mucadela bi vî şeklî evana jî çi ne? Evana jî ji afetê ziman in û eynî zeman de vana ji nexweşînê dil in, ji nexweşînê qelb in. Bi sun'et xeber dan û fehş û dujîn, yek ji afetê ziman ku ew jî ji nexweşînê manewî û ruhiyê ê qelb in ê dil in, xeberdana bi sun'et, bi tesennuh, yanî ku wisa xeberdana, yanî xeberdana bi tesennuh ev e, ew xeberdana ku di mîzacê meriv de tine be, ji bo ku meriv ê li qarşî xwe bandorekî li serê çêke û meriv wisa bi belîg û fesîh û bi kelîmê edebî meriv bi kar bîne, ew bi xwe jî ji afetê ziman in. Bi sun'et xeberdan, xeberdana bi tesennu'ê û fehş, xeberdanê fehş, xeberdanê ku ne layiqê însanan e, yanî her wekî zikra hinek ewretê însana bi lefzê serîh, mesela vana jî xeberdanê fehş in, ev vana jî ji afetê ziman in û dujîn ku em dibên dujmîn, xeber, çêr, Ku meriv ew bike, evanê haneka jî ji afetê ziman in, yanî gere însanê mu'min, însanê musulman xeberdana ku ji devî wî derkeve lê pir pir miqate be, gere di xeberdanê wî de tesennuh jî tune be, di xeberdanê wî xeberdanê fehş jî gere ji devî wî dernekeve, dujmîn û sixêf û çêr û û vana jî gere ji devî wî dernekeve. Li tiştanî le'net bi xelqê kenîn û ji afetê ziman e, Ku ew jî ji emradê qelb e, le'nethanîna li tişta, çi heywan dibe, çi însan dibe, çi eşya dibe, le'netê jî gere meriv li tişta neyne, bi xelqê kenîn û gere meriv bi xelqê jî nekene. Mena ku meriv bi xelqê nekene, meriv di nava hev de bi hev re heneka bike, ew kena ku Tê de zem tune be, tê de meriv muxatebê xwe rencîde neke, qelbî wî neşkîne, meriv wî piçûk neke, ew ya zerar tê tune. Yanî kena bi xelqê ew e ku di wê kena meriv de ku meriv wî piçûk dibîne, meriv wî heqîr dibîne, meriv wî rencîde dike, meriv bi rûmeta wî dileyze, tiştê heram ev e. Sira xelqê gotin derew der yemîn, yek ji afetê ziman û ji emradê qelbî ku meriv sira xelqê bêje. Yanî gava însanekî li ba meriv gotinekî go, ew dibe sir, gere meriv wê sirra wî meriv ji xelqê re nebêje. Gotina sirra xelqê ew bi xwe jî hem ji afetê ziman e û hem ji nexweşînê dil in, ji nexweşînê qelb in. Derew der yemîn û sondê bi direw a. Yanî însanekî ji xwe zaten bi derew xeberdan bi xwe guneh e. Hele hele ku meriv îca di bi wan direwê xwe meriv sond jî bixwe gunahî wî qat qat diha mezin dike, dibe sebebê xeyda Xwedê, buxda Xwedê. Xînaî jî we'da derew ey emîn, xînaî jî, yanî xîna strangotin, kilamgotin, yanî ew xîna a ku, ew dengbêjiya ku meriv dûr bide ji taet û îbadetê Xwedê û ku meriv pê ra xafil bibe û he xuta meriv tê de zema însana hebe, îftîra û heqaret li însana hebe û he xuta teşwîqa edaweta, dijminatiya di navbeyna însana de gava ku vana hebin, ew bi xwe jî ji afetê ziman in, ji nexweşînê dil in. Û we'da derew ey emîn û soza bi direw, ku meriv bi direw soz bide, ew bi xwe jî, çimkî Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam gotiye, Ayetul munafiqî selasun, gotiye elametê nîşanê munafiqa sê ne. Gotiye îza heddese kezebe, zemanê ku xeber bide direwa bike, we îza we'ede exlefe, dema ku soz bide û muxalifê sozê xwe re, yanî sozê xwe bi cî neyne, we îza etumîne xane, zemanê ku emîn bête dêran, yanî xelk bi çavekî emîn lê birêne, ew jî îxanetê bike, vana elametê munafiqiyê ne. Îca we'da derew, ew sozdayîna bi direwa, ew bi xwe jî ji afetê ziman e, ji nexweşînê dil in, ji nexweşînê qelbî ne. Du ezmanî yu ğîbetû medhûze, Du ezmanî. Yanî du ezmanî ku bi du zimana, mana ku bi du zimana yanî weka ku em bêjin nabeyna du heb însana ne xweş be û meriv li ba her yekî li gorî teb'û û mîzacî wî xeber de. Ji bo ku meriv dilî wî xweş bike, li ba wî weka wî xeber de û li ba êdinê weka wî xeber de, ev yê hanêka jî vana ji afetê ziman in, dibin sebebê fitne û fesadiyê. Xîbet, Yek ji afetê ziman ji nexweşînê qelb xîbet e. Xîbet çi ye? Ew e ku tu behsa birayê xwe yê misilman bikî bi tiştekî ku gava pê bihise ew ê pê aciz bibe. Heta yek ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam dipirse dibê Ya Resûlallah ew tiştê ku meriv bêje û tê de hebe. Pêxember selam gotiye ew tiştê ku meriv bêje tê de hebe şo xîbet ew e ku tê de tine be ew ya îftîra e gunahê îftîrayê hêj ê xîbetê jî mestir e. Derheqê xîbetê de yanî Xwedayê Teala di Quranê de dibêje weka ku meriv goştê birayê xwe yê misilman bi mirîtî meriv goştê wî bixwe. Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibê ew şeva ku ez çûm Mîracê Divê min dî hinek însan, min rastî qewmekî hatim, neynokê wan ji hesin bûn, ser çavê xwe û singê xwe diherişandin, perçe werçe dikirin. Divê min got ya Cebraîl vana kî ne? Got evanê hane ku hum yeqeûne ala e'radin nas, evana van kesê ku zimanê xwe dirêjê namûs û şerefa însana dikin, we ye'kulûne luhûmen nas û goştê însana xwarine, yanî Çi kirine? Xîbetê kirine, gunahê xîbetê jî gelek mezin e. Û ji afetê ziman in, ji emradê qelbî ne yek jê medh û zem. Yanî meriv medhê însanekî bike bi tiştê ku tê de tune be, bi wan wesfê ku tê de tune be, weya xwe ta bi tevî ku tê de hebe wê bibe sebebê Kîbr û xurûrê jê re ew bi xwe jî ji afetê ziman e. Lewra Pêxember eleyhîsselatu weselam ji yekî re dibê, dibê te birayê xwe kuşt. Yanî te bi vî hawê gava ku te medhî wî kir, tu bûyî sebebê ku nefs û xurûr ew ê jê re çêbibe. Çawa medh yanî medhkirina însan bi wan wesfê ku tê de tune be weya xwe ta wan wesfê ku tê de hebe jî lê belê bibe sebebê kîbr û xurûrê çawa heram e, çawa ji afetê ziman e, zem jî wisan e. Yanî meriv zemma însana bike, meriv bavêje însana bi wan wesfê ku tê de tune bin, meriv wî zem bike ji xwe ew ya dibe îftîra û eger ku tê de hebin jî Dîsa jî zemma însana tiştekî nebaş e, ji afetê ziman in, ji emradê qelbîye ne. Nemamî herîfî kirin dem bi dem. Nemamî, nemamî jî fesadî ye. Fesadî ew e ku meriv xebera bive û bîne. Ew xeber û gotinê ku di navbeyna hinek însanê ku ji hev nexweş in, welew dibin ku van her du însana du heb şexs bin, dibin ku du heb malbat bin, dibin ku du heb Bajêr bin, dibin ku dehb dewlet bin, nemamî fesadiya di navbeyna wan de, ew bi xwe jî ji afetê ziman in, ji emradê qelb in, heram e, Xwedê heram kiriye. Herîfî kirin dem bi dem, herîfî ew e ku meriv nava degiş bike. Wela tenabezû bîl elqab, Xwedê Teala dibê leqeba li hev daneynin. Yanî weka ku mersela meriv ji însanekî Qelew ra meriv bêje şîşko, wexta ji însanekî zêde zeîf be meriv bê rovîko, tirlîko, yanî meriv van nava li wan deyne, evana jî ji afetê ziman in, ji emradê qelbî ne. Sualê di zêde cewaba ewam, nezanîna xet'ê di fehwa kelam. Sualê di zêde, yanî ewan pirsê ku. Yanî îhtiyacî bi wan pirsa tune be wan sualê zêde jî ji afetê ziman in. Ji Xwedê Teala dibê ya eyyuhellezîne amenû la tes'elû an eşyae în tubde lekum tes'ukum Ey gelî mumina nepirsin hinek bi wan pirsê wisa ku gava heqîqeta wî derkeve hûn ê têkevin zor û meşeqetê sualê wisa nepirsin. Yanî heta Pêxember eleyhîsselatu weselam di hedîsekî de dibêje, Dibê sebebê hîlaka ummetê beriya we dibê pir pirskirina wan a sualê ne di cî de û muxalefeta wan a li qarşî pêxemberê wan bûye sebebê hîlaka wan. Heta dibê Hinek hatine ji bedewiya Pêxember eleyhîsselatu weselam pir zêde rehesiz kirine bi van pirsên ne di cî de. Mesela yekî gotiye, Ya Resûlallah deva min kur e. Hinkî hatiye gotiye bavê min kî ye dibê rokê Pêxember selam pir aciz dibe ji van sualê wan ê ne di cî de dertê ser mînberê dibê îro kî çi bipirse ez ê bersiva wî bidim ez ê cewaba wî bidim. Yek tê dibê ya Resûlallah deva min li kure dibê deva te li filan newalê ye. Yekî dinê dibê ya Resûlallah bavê min ana li kure bavî wî yê ku mirî. Pêxember selam dibê bavê te ana di cehennemê de ye. Yek dibê ya Resûlallah dibê bavê min kî ye? Pêxember selam navekî dide ku ew bavî wî nayê zanînê. Hezretî Umer dibê min xwe avê ser dest û nigê pêxember ku em ya Resûlê Xwedê em qewmekî bedewî bûn, em hîn nû bûne misilman, yanî weka ku bê tu xwe berbayê me neke, yanî loma ku Seydayê Mela Xelîl jî dibê sualê di zêde. Sualê zêde sualê ku îhtiyacî pêdivî bi wan tune ye. Elbette kî Xwedayê Teala dibê Fes'elû ehle zikrî în kuntum la te'lemûn. Bipirsin ji ehlê îlmê eger ku hûn nizanbin. Yanî ew pirsê derheqê dînê meriv de, îbadetê meriv de evanê hanika lazim e wê meriv pirsin. Lê ema her wekî mesela di civaka kurmanca de meşhûr e carna hinik sofî dipirsin, E rengê gayê Hezretî Adem çawa bû? E kurmoriya Hezretî Suleyman tişkî çawa bû? Yanî van sualê ku îhtiyacî pêdivî pê tine sualê zêde ew bi xwe jî ji afetê ziman in û ji emradê qelbî ne. Cewaba ewam. Cewaba ewam yanî li cîkî ku alim hebin, li cîkî ku ê ji meriv zanatir hebin û sualekî dînî weya dunyewî were pirsîn û meriv ne erbabê wî îşî be, di huzûra wan alima de meriv rabe cewab bide, Ew bi xwe jî ji afetê ziman in. Weya xwe te her wekî ku em bên Seyda û Feqe rûniştîne û yek tê ji Seyda sualekî dipirse, Feqî bê îzna Seyda radibe cewab dide, ew bi xwe jî vana ji afetê ziman in, ji emradê qelbî ne, çunkî di vana de terkê edeb heye. Nezanîna xet'ê di fehwa kelam ji afetê ziman in û ji emradê qelbî ne, meriv di nabeyna xeberdanê xwe de ku meriv bi xetayê xwe nizanbe. Yanî wisa di xeberdanê xwe de nezaniya dike, nizane ku xeta jî kir, a ewana jî ji afetê ziman in, lazim e vanê hanêka jî çawa wan nexweşînê ku li bedenê peyda dibin, çawa tedawî ji wan re lazim e, ji van nexweşînê dil re jî tedawî lazim e.